Li ser riya Şamê û Swêdayê 12 kes ku piraniya wan jin û zarok in li herêmên di bin kontrola hêzên hikûmeta veguhêz de hatin revandin. Çavkaniyên xwecih ji malpera Swêda 24 re ragihandin ku hejmara sivîlên ku roja Yekşemê li Der'ayê hatine revandin gihiştiye duwazdan ku piraniya wan jin û zarok in. Çavkaniyan diyar kirin ku sivîlên hatine revandin ji Sehnayayê ya li gundewarê Şamê derketine û bi riya korîdora mirovî ya herêma Busra Şam ber bi Swêdayê ve diçûn. Riya sereke ya Şam û Swêdayê zêdetirî mehekê girtiye. Li gorî agahiyan piştî ku otobîs gihiştiye herêma Khêl ya Rojhilatî Der'ayê, li herêmên ku xalên kontrolê yên hêzên hikûmeta veguhêz lê hene, ji aliyê komeke çekdar ve hatine rawestandin û otobîs û rêwiyên tê de revandine. Kesên revandî ji wan sê zarokên bi navê Kerîm Nesir, Cênî Nesir û Yara Erer in. Pênc jinên bi navê Sewsen Nesir, Haya Nesir, Cîhan Nesir, Rehef Nesir û We'ed Nogil in. Her wiha şivorê otobîsê Şadî Ebû Dehin û Ela El Errar, El Hesen Kişêk û Umran Seed in.